Eskerê Buyuk, nivîskar û lêkolînvanê Kurdê Sovyeta berê mîvanê min bû. Me behsa gelek tiştên Kurdên Sovyeta berê û Rûsya niha kir. Eskerê Buyuk têra xwe dilê xwe vekir û bi dilê xwe axivî. Hevpeyvîn vê hefteyê roja Pêncşemê sibe saet neh û nîvê şevê li ser ekranên Rûdawê tê weşandin. Hûn hûn ê kêfekê jê bibînin eger hûn temaşe bikin û hêvî dikim temaşe bikin. Li bajarê Qamişlo heştemîn pêşangeha Şehîd Herekol a pirtûkan bi rê ve diçe her sal çêdibe. Nivîskarê Kurd Mihemed Pîrê bi ferhenga xwe ya Kurdî-Kurdî bi navê Ferhenga Zimanê Kurdî Şêwezarê Kurmancî amade kiriye û yekemîn car di wê pêşangehê de nîşan dide. Mihemed Pîrê berî niha pênc pirtûk nivîsandine, yek ji wan pirtûkan li ser Îsmaîlê Dîn e, li ser lîstikên Kurdan li Cizîrê, destana Kurdî, çîroka zarokên biçûk û gelek helbest û çîrok û serpiyatiyên cuda cuda nivîsandine di berhemên wî yên neçapkirî jî hene bêguman. Di pêşangeha îsal de ya Şehîd Herekol 54 weşanxane beşdar dibin, 143 000 pirtûk têne nîşandan. Pêşangeh wê heft rojan berdewam bike. Nivîskarê Kurd Mihemed Pîrê xwediyê wê ferhenga zimanê Kurdî ji Qamişlo mîvanê min e. Kak Mihemed dema te xweş be û bi xêr hatî. Tu jî bi xêr hatî ser sera ser çava birazê de. Ser ser û çavê te sax be. Tu her hebî. Dikarî ji min re hinekî behsa ferhenga xwe bikî piştre em ê behsa pêşangehê bikin. Ferheng ez karim. Ferhenga me bi zimanê Kurdî ye. Navê wêna Ferhenga Zimanê Kurdî bi şêwezarê Kurmancî yanî bi zarê Kurmancî ye. Ev ji 40 salê min de ez tê xebat dikim. Sê çar cara me reşqelê wêna xeyirandiye heta ez giya Me dawî got me em giyane dawiya wê de û me çap kiriye. 80,000 peyvê hatî şirovekirin, 80,000 peyvê bi rêz kirî yanî va destê me de yê xuya ne çikê we Erê, erê. Ewlo. Gotinên ku derê ne kak Mihemed? 80,000 gotin. Hezar gotinê berdiga Mêrdînê ne giş welatê ê ez tê de. Ez gelkî negeriyame. Yani ê Cezîrê ne ê Herêma te ne. Vê mentiqa me yê herêma me de ne. Gotinê kevn in. Ê bav û kalan e, ê ê ê paleyê ne, ê dekderê ne, ê seyandina xaniyan e, ê paleya karkiran e û stranê derbas bûne bi keçikar, bi xortar, bi zilamar, li oda, li dera. Ev çi gotina ku min xwendiye, ew min dîtiye, ew min bihîstiye, min tê dinivîsandin di Xîlala ev 40 salê me ez dinivîsim û berhemê tînim hevdu ez va gotina dicivînim. Ana ev giş hatî nivîsandin û ca tu bikû neke zimanê Kurdî xelas nabe. Yanî ez bê ferhenga me a dawiyê na. Ferhenga me kî bê aneka am a kevn e, gelek gotinê me ê kevn in, hinek jê berî sed salî ne. Adat û teqalîdê Kurdan e. Adat û teqalîdê Kurdan tê de ne cercereyûm, berbereyûm, mêr û. Te ji kur wergirtiye? Meselen kak Mihemed, yanî tu li gundan geriyaye, tu li bajaran geriyaye, te çawa ew gotin kom kirine? Ez biçûkaniya xwe de min hiş çîroka dikir, ez çûm civat mivata de min ji xwe bi çîrokê berê min giş nivîsandine, 100 çîrok in ew jî wa di berhema de yê. Ez jî ez mamosteyê gunda bûm pêşî di sala hefteyê di sala şêst û niha hefteyê ez bûme mamoste. Ez li gundê Cezîrê gelka geriya me. Ez giş kurmanc im û me xwe fêrî kurdî kir di riya dîwana Cegerxwîn de. Sê dîwanê wî me bi desta nivîsandin val cem min in. Reşqelik in. Bi sê dîwanî min desta nivîsandin ji bo ez xwe fêrî ziman bikinim û tîpê wê nav te dî em jî talibê camia bûn me tîpê ecnebî xweşik zanîbûn bês em zû elimîn kurdî yanî. Û bi Xwedê me ji gelek ji Seydayê Cegerxwîn, ê Tîrêj me ew giş xwendin. Ferheng me civandin, ferhenga Elî Goran, ferhenga Seydayê Cemîl, ferhengê me gelek civandin bi Xwedê ew jî me ji xwe di ber dewandin a a gelek ferheng cem hene. Çapkirin li wir ne zehmet e. Yanî mesela te ew qas westa bûye çel sal in dinivîsînî, kedeke gelekî mezin e. Çapkirin û belavkirina pirtûkan û vê ferhengê çawa ye? Bi Xwedê mane gelekî zor bû. Me şand alan û şand Kurdistanê jî xwe nedan ber. Alanê me ana talibê stazê camiayê li Nemsayê. Alan pîrê carna me qalê wî derdikevin. Belê belê nas dikim, nas dikim. Zîrek e, jêhatî ye. Sax be. Û li vê dekê jî ev ev sala şeşayê di destê hevala de yê ev navenda rewşenbîrî heta ku ji mir deqandin ser kompûter. Tevî bi desta min nivîsandî. Ê min min nizanîbû bi kompûter ez binivîsim. Min bi desta dinivîsand û di deftera de ye. Ana wa heşt defter giş ev ferhenga min in. Heşt kitêbê ê ê rojnamanê wilo mezin in. Me giş îca ji min re ev di sê salê wana giş hewilandin kompûter heta ku berhemê çêkirin û îsal ji min re tebiandin 500 sefhe 500 nisxe her yek çêkirine. Sê sê cuz in. Çawa belav dikî? Tu çawa belav dikî? Çawa digînî xelkê? Me hîn Me hîn bela nekirî ev roja ewil e hîna roja yekemîn e. Ha yani em baş e. Ferhang roja yekemîn e em dibînin. Şansê me ye. Saeta we xweş. Şansê we ye. İnşallah em ê em ê ji wer jî nisxakê bişînin. İnşallah bigê destê min ez ê ez ê li vê derê nîşanî nîşanî temaşe bikim. İnşallah heta hinek bên ez ê bişînim. Bi serçavê min em ê jî a li vê derê ez ê nîşanî temaşevanan bidim bira ew jî bibînin. Kak Mihemed pêşangeh çawa ye? Rewşa pêşangehê çawa ye? Xwedê pêşangeha me ev a heştemîn e. Em ji ewira wê dê dikevnê dê û me jê em gelkî jê fêde jî dikin. Kitêb gelek çêdibin pirtûk û gelek camêr hene em ze dikin me ana yekî kitêba xwe em ze kir sibe wê hinek em ze bikin evana belaş didin xelkê yanî. Ê ku têne îmzekirin. Heval pir. Xelk dikirê. Erê ê tên. Xelk dikirê. Xwedê kirîn jî heye, xerîn heye bes hebkî buhan e. Yani erê bi xwedê ev ferhengaya wallah bi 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 perê Sûrî ne gelekî yani 50,000 danîne her nisxak wa danî bo hevala. Ne pir. Ne pir ê bes ê ne hîn jî xelk hinek jê feqîr in jî pişkile ne gelkî xurt in ratibê Evê muteqaed in, em giş muteqaed in evê xwendekarha ma yekî xort kêm in xortê me. Giş evê kevn in emrê wa ser 50 re ne û ratibê gişa jî nagê 300 hezarî ê dewletê ne yanî ez jî yek ji wan me. Ne tiştek e. Ne yanî 300 hezar her her 100 dolar milyonek û nîv e. Û nîvek e. Îca ji ber wilo kirîna kitêba ew pirtûka kêm e. Ji ber ku Kesê gotê pêşengeyê gelekî aktorê me mezin derine û xort mort kêm tên yanî xort jî kêfa wana ji va tiştan nayê li Facebooka dinerin û li dera ha dinerin û ev jî heye yanî Gerek e bixwînin xort. Piranî xelk meraqa wan meraqa wan li ser pirtûkên bi kîjan zimanî ye li wê derê di pêşangehê de? Xwedê ana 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 wek mişter got Akterê cîlê nû bi erebî dixwînin. Erebî, erebî. Gelek ji wan bi erebî û ev ê ku ketine zanîngeha kurdî dê û ê wek min û hevala ev ê ku em nivîskarê kurdî ne ev rewşenbîrana ew ji xwe bi kurdî ana îşê me ji erebî tune ev nema kêfa me jî gelekî ji xwendina wê naritê ji ber ku em erê em ewilî li ser xwendina kurdî. Kurdî xweş e. Erê xweş e. Xweş e bi zimanê me yê, zimanê dê û bavê me yê. Rast e. Rast e. Gerek e jê hez bike yani yek ji bo bixwîne û ji bo pê binivîsîne. Xwedê erê em dixwaz erê hino hino hezkirin çê dibe dirin dibistana dibin de dixwînin em zarokê xwe fêr dikin meselen ana Zarokê me giş zanin bi kurdî bixwînin û binivîsînin. Kadar wa te dibînê eliman kurdî, alan û eliman kurdî ê min e yanî. Yek layê birê. Yek layê birê min yek layê min yanî. Ê min e. Bavekî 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 hêjayî bavekî başî te zarokê xwe fêrî xwendin û nivîsandina Kurdî kirin. Zarokê te bi şans in yanî. Keçê min giş li derve ne bes xwendene dixwînin û ana li min guhdarî dikin û kêfa wana ji wilo tê. Gelekî Ji spas. Kurdiyê re dixwînim. Mala te ava nivîskarê Kurd Sax be. Mihemed Pîrê ji Qamîşlo. Sax be. Zor spas. Sax be zor spas ji te re jî dilda birayê delal sax bi rebî spas spas. Ehla û sehla.